Deraluk and Sheladze du bajarokên serbe qaza Amedi vana le roşhilatê parêzgeha Duhokê. Xerabiya rêka serekiya di navbera her du bajarokan da pirsgirêk û kêşeya xelkî bû. Kavin grup bi endazeyeke serdemyane rabû bi encamdana projeya rêka serekiya Deraluk Sheladze ku êke jî projeyên giring û jêrxana navçeyê û asankariyên zor bo çûn û hatina xelkî diket. Ew rêk cotsayîde û dirêjahiya wê 6 kîlometrin û paniya wê 30 metre. Ev ê firehiyê wesa kiriye ku rêk bi dilê şoferan bîtû çûn û hatin jî tê da bikêşebî. Proje bi bojeya 25 milyar û 500 milyon dinaran hat encamdan. Di meha ayara sala 2016 de karkirin di projeyê de jilayê Kavin grup dest pê kir û le sala 2018 proje bi dawî hat.